Her sal di 22 Nîsanê de Roja Rojnamegeriya Kurdî ye. Ev roj li tevahiya Kurdistanê tê pîrozkirin. Weke îro di 22 Nîsana sala 1898 de Rojnameya Pêşîna Kurdî Kurdistan yekemîn rojname di dîroka Rojnamegeriya Kurdan de li Qahîraya paytexta Misrê ji aliyê Gurê Mîrbedirxan Muqdad Medhed Bedirxan ve hate derxistin. Rojnameya Kurdistan ji çar rûpelan pêk dihat. 31 hejmar ta sala 1902 ji wê rojnameyê derketin. Li her yek jê Qahîra, Cenêv, London û Folkestonê dihate amadekirin û çapkirin. Li her çar parçeyên Kurdistanê jî 22 Nîsanê wek Roja Rojnamegeriya Kurdî hatiye destnîşankirin. Li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê jî piştî sazkirina nexşeya Sûriyaya nû, rojnamegerî bi zimanê Kurdî qedexe bû. Hemî karên rojnamegeriyê bi nefermî û nehînî dihatin kirin. Di 26 Cotmeha sala 1931 de Mîr Celadet Bedirxan moleta kovara Hawarê ji hikûmeta Sûriyê wergirt. Wek yekemîn û takecarek li Sûriyê molet ji bo kovareke Kurdî hate dayîn. Kûdgulana sala 1932 de hejmara yekem ya wê kovarê bi zimanê Kurdiyê latînî li Şama paytexta Sûriyê derket. Tabmeha heştan ya sala 1943 berdewam kir. 57 hejmar ji wê kovarê jî derketin. Di 1 Nîsana sala 1943 de ta sala 1945 kovara ronahiyê bi tîpên Kurdî latînî ji aliyê Mîr Celadet Bedirxan ve û bi 20 hejmaran hate derxistin. Di sala 1986 de 28 hejmar ji rojnameya Dengê Kurdistan hatin derxistin. Piştî wê yekê gelek kovar rojname û belavok derketin wek Zevî, Xunav, Gulistan, Roj, Newroz, Sormî, Helwest, Ecras, Aso, Sorgul, Delav, Hêvî, Gelawêj, Rojda û gelek rojname û belavokên din. Her wiha bi belavbûna torên internetê bi dihan malperên Kurdî hatin vekirin. Serbarî malperên fermî yên partiyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê her wiha li ser asa televîzyonî jî bi dihan kanal û programên Kurdî yên taybet bi Rojavayê Kurdistanê hatin vekirin. Nexasim piştî şoreşa Sûriyê bi dihan radyo jî li Rojavayê Kurdistanê û derveyî wê taybet bi rewşa Kurdên Rojavayê Kurdistanê ango Kurdistana Sûriyê hatin vekirin. Bihtir jê 100 salî li ser dirxistina yekem rojnameya Kurdî bi navê Kurdistan derbas dibin. Li gorî piraniya rojnamevanan, rojnamegeriya Kurdî bi taybet ya Rojavayê Kurdistanê nikariye bibe sedem yan jî alîkar di peydakirina gotareke Kurdî yekgirtî navxwe û derveyî Kurdistanê. Alî Omer